Paqijiya Amedê li ser xebata hûn çi difikirin? Xebata Amedê gelek baş e de însana me hinkî ew ne paqijin. Yani hinkî dor dora xwe paqij bikin daha çêtir e. Mesela derim memleketê xelkê daha hîjyenîk çawa dibin se bira memleketê xwe jî daha hinkî paqij kin. Yani ji bo wî hawî em însanê xwe re em rica dikin çawa hûn derin memleketê xelkê hûn cixara xwe navên se Bira memleketê xwe jî qirêj nekin. Em memleketê xwe hez dikin, bira her daîm temîz be. Spas. Kerem ke tu jî kerem ke. Ya hevalên jin qet xeber nadin bila jin jî. Wana newêrin, wana tirsonakin ya. Bira ney. Ez ê bêjim bêj. Li ser paqijiya Amedê hûn çi difikirin? Paqij xuya dike? Na paqij nîne. Em ciyê em rûdinin fabrika mahallesi bi bağlı Yenişehirê pir paqij nîne. Yani em erê hene cî paqijên xweş in li belediya me lê em ciyê em rûdinin ne paqij. Belê stran jî ser hat lê ne paqij e. Em xebatê zêde naxwazin. Yani xebatê ku nav şehir paqij be, xweş be, temîz be em wiya dixwazin. Wekî din em tiştekî mezin, tiştekî afaqî naxwazin yani wiya dibêjim. Walahi emela başûr hatîne bes tiştekî zor ciwan debînim yanî pak e temîz e zor ciwan e xelkê wê museqif in têgihiştî ne yanî zor giringiyê pak û temîziyê didan belê her ew tişte debînim yanî zor pak e xelkekî muhterem e. Hûn diecibînin? Belê yanî tiştekî ecêb e yanî zor xelk kes eleqedî be kes niye dûrî mişkîle ne zor murtehîn lêre. Ama Amed wini çawa ye? Amed pir xweş e, ma Amed hindik xweş e. Tabii xweş e. Buna ödü mesela. Pis e ma ka çi yani mi got belki ji bo xweşbûnê dibêjî ka çi çopa vê re nabinî. Heqê vira wekî ne yani. He? Ne paqij e. Çima ne paqij e? Hûn halê van dera dibînin ne paqij e. Kêmasî li kö derê ye? Çima ew wisa qirêj dimîne yan jî çima qirêj dikin? Însanê me ne paqij in, dîqat nakin. Wekî din jî ê ku temîz dikin baş temîz nakin. Qirêjî tişta rast bibê min ti tişt nedîte. Ez tişta dibêjime. Aha mesela te ew neçêbî. Ew neçêbî. Daxwaziya me wê ev e bilev jiya me bî. Daxwaziya me tiştê qirêj erdî hebe belediya me şarederiyê wê rake baş e. Ev min xwe xwe reke tişta ketî ser min lê vê xelkê me yê Amedê jî yanî dest bidin yek du tiştê erdî bibîne dest wê qirêjiyê rake bila danekin û piçkî jî keve ser miletiyê me yê Amedê jî vê alîkariya şarederiyê bike. Şaredariya vir dixebite bi rastî karê xwe dike em pê ser bilind in jî. Paqijiya bajar yanî li gorî dîtina me baş e. Spas dikim. Spas xweş sircan. Qasî ku min dît ew bajarekî nû hatine avakirin hinekî paqijtir in. Lê mesela aliyê Balerê sankî hinekî din qirêjtir e. Yanî cihekî ez sankî xizan lê dijîn hinekî sankî paqij nîne yanî. Erê. Bi rastî zêdetir xizmet lazim e. Yan cihek xizan lê dijîn divê hinekî ciyawaziyekî pozîtîf bikin yanî ji bo wan deran ka der jî paqijtir û baştir bibin ez dibêjim. Wala niha baş e. Înşallah başiya wan jî dewam bike. Paqijî, hêla paqijiyê de çi difikirîn? Paqij e ne paqij e? Paqijiyê gelê me ne paqij e. Şaredariya me paqij e, gelê me ne paqij e. Înşallah ew jî paqij bin, ew ê daha paqijî be. Çawa dibînî paqijiya Amedê? Paqij e, qirêj e? Temîz e. Were dever baş e, dever ne baş e. Ne pak ne baş e. Ya der dever ne baş e. Mesela Kayapınar baş e. Dever bize u dibîne ava harê va u dibîne. Mesela dibîne. Ah ah de jî dibîne. Da ya bêm çi. Ev der ne baş e. Ev der ne baş e. Gere vê de turista ye. Gere merheyê paqijî ew bike. Yani gere bi hêla me re serebe yani. Ji bo turîsta dibe mirov paqij ke. Ya ji bo herkes ama turîst were yekî were vê de bêje ev çûm Diyarbekir Diyarbekir qirêj bû. Mere vê çi yekî. Ew ya wê, ew ya wê xweşika min. Ê wela dinya paqijî tune ye ke we tu dibînin dinya çawa ye wan ne lawa. Çawa destê me de hebe em dikin em çawa nakin. Wexto tune be ji xwe tune be. Ki min dibîne ne pa ne pak e. Zanî. Çima ne pak e? Ew çi ma mezok ha. Belediye başkanî jî ez behemiş nakim. Eg demlî me dixwazin kî daha pakî be, daha rindî be. Evet. Li ser paqijiya Amedê çi difikirî? Paqij e ne paqij e? Paqij ma ke gotina paqij. Tamam. Li ser paqijiya Amedê çi difikirî? Qirêj e çawa ye? Ser temîzkirina wî. Erê. Qirêj e wele. Va ji Ahmedê re gere hik daha temîz bê qilêrê. Erê. Çima qirêj e? Ez wî nizanim. Qey qey belediya wî lê nane rê. Sucê belediyê, sucê kesan in. Ê kes jî çopa xwe dane kin erdê wê paqij bimîne. Ê îşte ew ew jî kê ye ew jî were ama cardinê qerebelixî pir ê. Miletê Amedê pir ê. İlem pîstik îlem çêdibe gere belediye ji sevê êvarê gere royê du cara temîz kê. Kanê temîz nakê. Ya elmexin dibê me va internetê elmexin. Paqij ne paqij e. Bira belediye hinkî çalışmış be, hinkî bişuxule, bixebite. Ez herim xestanê loma nikarim sê. Ser çava spas. Rastî bajar paqij xuya dike, xweş xuya dike. Şaristaniya şaredariya mezin xebatên baş dike. Lê ez li vir najîm, ez wekî xwendekar li vir im. Ji bo wê mehekê ez hatim. Bajar paqij û xweş xuya dike. Bi taybetî jî ez vê rojê rastê kampanya şaredarî Sûrê hatim. Bi hev re Sûrê paqij dikirin. Bi çiqasî ku deh rojan min çavdêrî kir, paqij xuya dikir. Amed tenekê besê her tiştê. Hêjayê her tiştê. Amedê temîz nine. Tu ji min bipirsin. Zem zeka. Ava halê temîziya Amedê ye. Gere temîz be. Şarezarê gere parî temîz bire. Gava miletê me vê derava dixwaze şehrê xelkê şere be. Ê me ji bira were be. Amed jî qaşo şehrê me mezin e. Em dixwazin temîzî hebe û saxî selametî ji temamê gel re dixwazim Xwedê selametî bide. Saxbî li ser xizmetên şaredariyê çi difikirî ya po çawa ye xizmet dike nake? Ê ez nizam ez ji ber ninim ez nabêm çi ez yabancî me. Ez ne ji ber im. Ez na çi ew bikim jî yanlış dikim. Lê tu ji pakijiyê ne memnûn î ne wisa? Ba hala me va çöp me îzmara esas suçê xelqê ye sucê millet e ê şarezariyê ninin. Mesela ji me der kes çöpa xwe navêje erdê. Her kes bike çöp tene kesî dike ew ev ya em bikin suyê şarezariyê nine. Ê millet e. Ê millet e. Dibên danekin erdê. Neke erdê. Gava mesela heya davê vê dera çöp tenekesi her cî heye. Gere hebe yani gava belediye bi gel her cî hebe çöp tenekesi ya qutusî wan. Vana heya davên vira bavin çöpê. Wî temîzî ji xwe re dike jî. Ka belediye nal bergiştî nasekine. Ayrı ayrı insana mêze nake. Ez zanabûna ma ha. Spas dikim malî ava. Ez jî spas.